Mesûd Kaya nivîsî çend meselok û rêbendan. Çend meselok. Yek, Ji bo xatirê Daniel Harms. Sibehekî bê taştê rabû çû ser karê xwe. Qedehek çay hat xwe li ser masa wî danî, hêla û jê dere. Bi du dengan kuxiya, loqek belxem ji qirikê filitî. Daqurtand. Dirêjê pakêta cixareyê bû. Hebek jê xist nava lêvên xwe. Berî agir pê ve deyne li hevalê xwe nêrî. Dû ji ser serê wî jî çû. Go, Law ma me re dev ji vê cixareyê berde ew ê çiqa ji xweş ba. Deng ji her duyan jî biliya. Hevalê wî serê xwe bilind kir fikirî. Go, Te go çi agir bi cixarê ve danî? Go, Min go mere dev ji vê cixarê berde ew ê çiqa jî xweş ba. Yê din serê xwe berjêr û berjor hejand, bawireke kurt li dûr nêrî. Go heyata me vê hereketê heq nake. Keniyan. Deng ji her duyan jî nebiliya. Dudu, ji bo xatirê Henry Miller. Rojek Evdo bêriya pismamê xwe dike, pismamê wî li Ewropa dijî. Telefon lê dide, di derba ewil de deng bi pismam dikeve. Evdo, Law ma qey tu li bendî telefona min bû te bi derbekî re vekir. Pismam, Hiş be Evdo, te porno vîdeoa min birî. Evdo, tu çû heta Ewropa jî tiştek ji te çênebû, keniyan. Kêliyekî li hal û wextên hev pirsîn. Evdo, hûn ji xwe re di nav kêfê de ne birê min. Pismam, erê law Xwedê alîkariya we bike. Evdo, na birê min bila neke. Pismam, weh çima? Evdo. Eger dixwaze alîkariya me bike bila Zînê serbest bike. Pismam, çima? Evdo, ji bo em karibin bi rehetî qûna xwe bidin, kêliyeke din jî keniyan, enterîkên her du bajaran bi heman awayî di şevereşê de dibiriqîn. Sisê, ji bo xatirê Juan Rulfo. Orta rêbendana wê salê Hecî Qadir mir. Wekî hûn jî dizanin xebera ne ji xêrê re be zû belav dibe. Gundî lê peledar bûn, yekî av danî ser êgir, yekî kefen amade kir, yekî zû xwe gihand darbestê. Yê din gotin, Hilînin em ê têkevin bin barê darbestê. Cenaze hat ser mezel. Telqîn hat xwendin. Her kesî heqê xwe lê helal kir. Serê mirî daket ser kevirê sar. Hecî Şemso hişk bi doxa bêrê girt. Go xwe bidin alî ez ê çend bêr ax biavêjim ser. Gundiyan go Hecî Şemso vekişe ew ê kemçe te bieciqîne, mecbûr vekişiya. Deng ji axa sar biliya, Hecî Şemso bi lez xwe gîhand malê. Zar û zêçên xwe tev li xwe vehewand. Go eger ez mirim Nehêlin kemçe axê bavêje ser min. Zarokan go, Weh Hecî ev çi ji te ba ye? Hecî Şemso go, Ez ê ji kemçê bitirsim. Orta rêbendana vê salê Hecî Şemso mir. Zarokên wî nehiştin tekerên kemçê bi derdawên gund bikevin. 4. Ji bo xatirê Leos Carax. Xwediyê kafeyê behs dike, wekî hûn jî zanin tuwaleta kafeya min li derve ye. Mîrata dugmeya lampeya wê di dereke wiha de ye şeytîn jî bîr nabe di wir de ye. Lewma em wê lempê tu carî nagirin. Çimkî ji bo her miştêriyê gere em cardin herin pêxin. Rojekê yekê barûte hat. Esrar li ser esrarê dipêçe. Wext êdî derengê şevê ye û kafe tijî ye. Min nedî. Lê ew barûta carekê diçe tuwaletê. Tu nebê li dû xwe lempê digire, ka çawa dîtiye ez nizanim. Li dû wî çend kes diçin lê venagerin, çend kesên din diçin ew jî venagerin. Heta em lê hayê bûn pênc şeşek min li kafê, min got hela ez herim sa bikim bê ev însan çima venagerin. Min bala xwe dayê lampa tuwaletê hatiye girtin. Li pêşiya min du heb çûn. Bi ketina hundir re hilathilatî bûn. Heta min xwe gîhand dugmê esrarkêşê me pêl bişkoka sîfonê kir. Ew ro û ev ro ye, ev kafe wiha xalî ye, xelk ditirsin, birê min ma îja bi derewa ye. 5, Ji bo xatirê Varlam Shalamov. Hew hûn mane min ji we re qala vê meseleyê nekiriye. Ez û rehmetî Xelîl birakê hevî yên eskeriyê bûn. Rebenê Xelîlo herfek tenê be jî bi tirkî nizanîbû. Rojekî nizanim çi bû du esker lê dibin yek û hey lê dixin. Yekî pê girtiye û ji yê din re hey dibêje vûr vûr vûr, lêxe lêxe, êdî taqet di Xelîlê me de nemaye. Palaskên wî ji hev zîval zîvalî kirine, berî em xwe bigihînine leşkerekê. Ji dûr ve bang kir, got dûr dûr dûr, bisekine bisekine. Her kes bi derbekê re sekinî. Xelîlo fiskinan ji nav lepên wan vekişiya, got law ne ji dûrdûrka viya bûya, wê vûvûrka vana min bikuşta. 6, Ji bo xatirê wê. Hezkiriya wî ji çend wextan carekê jê re digot, Ez êdî car caran ji bendemayîna te adiz dibim. Nizanîbû ew jê bêhtir adiz dibe.